لنافچەیە عامودێژی یەک جوان جهێن گوهات بۆ هەدەفگرتن کارگەها ڕۆهڵات یا زەیتونان بوو. هەفکارێمە ئەحمەد عومەر لە جهێ بۆمبەبارانی ئاگاهی و هورگلیên زێدەتر ددا ئەم بەهەورە تەماشا بکەن. ئەم لە کارگەها ڕۆهڵات یا زەیتونانە کۆ دەوڵەتا ترک ئاداگرکرد ددانێ سبەهێدا vê derêjî kir bû armanc wekî ku niha têxuyanîkirin di dîmen de jî zirarên ku hatine dîtin di vê kargehê de li pêş kamîrê xuya ye ne tenê ev jî dewleta Tirk Adagirker didanê sibehê de hem sala kerem ya ku dawetên gelêrî yên li bajarê Amûdê ku dikeve Rojavayê bajarê Amûdê de armanc girtibû ew jî gelek ziyanên maddî di encama tobaranê de çêbûn her wekî din jî kargeha an jî me'mel an jî wek methene got tê gotin ya Fawazê Arif got ew jî welatiyekî ji bajarê Amûdê ye ku ew jî methena nîskan di ku metheneya wî got dikeve Bakurî Rojavayê bajarê navçeya Amûdê ew jî li wê derê dewleta Tirk Adagirker kiribû armanc li wê derê jî ziyanên maddî gelek çêbibûn yani şahidên bûyerê yê ku li navçeya Amûdê yê ku li ser bûyerê hazir bûn ji me re dana xuyanî kirin ku êrîş bi temamî ev êrîşên ku niha li ser navçeyê çêdibin bi temamî kargehên sivîl kiribûn hedef her wekî din jî di encamê de qurbanî sivîl bûn qurbanî yani bi giştî heta niha di danê di bajarê Amûdê de êrîş bi vî rengî hatine kirin.